Piştî destpêkirina operasyonên rizgarkirina Mûsilê bazarê bi giştî velivîn bi xwe ve dîtiye. Lê Nehiya Şêradizê jî wekû hawlatî û xwediyên nivîsîngehên firotina erd û xaniyan dibêjin. Nêzîkî 20 ji sedê buhayê parçeyên erdî giran bûye û rojane daxwaza xelkî li ser heye. Bozor Şêrazê 15 sedê teqrîben heta 20 sedê bozor yo zivriye. Egerê tu jî ev ev operasyonê çine Mîsil ala esas Mîsil kontrol ken mabeyna me û Iraqê jî xweş bît û tişt bên û biçin û rojane em teqrîben her mektebekî rojane teqrîben sê qet'a çar qet'a tê firotin. Bozara geleka xweş e jî. Piştî ev operasyona dest pê kirî li vîna erdî li Şêlazê jî teqrîben berf zêde bûn qet'ê erdî yê berz bû qîmeta wa 6000 dolara heta 2000 dolara qîmeta Her parçe erdekî ya zêde bûy. Eve jî bihana wê yekî ku ev edasêt germê çêbûy lewaneye meselen ev koça çê dibîtin ya koçberê Şmîsilê berf Herêma Kurdistanê tên. Hin ji wan jî velivîna bazarê parçeyên erdî bo lêknêzîkbûna peywendiyên herêmê digel Bexda vedigerînin ku cûrebariyek li dev xelkî peyda bûye. Îhtîmala heke mirov berê xwe tê vê dîmayekê dehê heta 15 sedê guherîna ku hey alem ku dibêjinê pitir qit'a dikerîtin. Boçûna min a taybet ez dibêjimê quwetkirina peywendiya mabeyna herêmê mabeyna Bexda wek new'a sîqeta ku bo mişterî çêkirî ku mişterî pitir dibêjinê qit'a bikirîtin. Her ji destpêka serhildana qeyrana darayî û nebûna mûçeyan bazar bi giştî lawaz bûye. Taybet jî bazarê kirîna firotina erd û xaniya. Lê di niha de wekû xwediyên wan nivîsîngehan dibêjin, careka dî bazarê parçeyên erdî veliviye ve. Niyat Ûremariyên Nartî, Nahiya Şîradizê.